Di sala 2000 de devleta Tirkiye xwest li girtîgehan pergala îzolasyonê karî gerib ke. Li dijî vê pergalê li zêdetirî 20 girtîgehên Tirkiye serhildan pêk hat û girtiyan grevên mirinê yên birçîbûnê dane dest pê kirin. Yanî di 19 berfanbara sala 2000 de li van 20 girtîgehan bi awayekî hevdem biriya leşker û polîsan operasyonek dane dest pê kirin. Di encama operasyonê de du jê leşker, sî jî girtî, sî û du kesan canê xwe ji dest da. Komeleya mafê mirovan jî bo bîranîna vê rojê li ber deriyê girtîgeha Ümraniye ser Stenbolê ve daxuyîneke çepemeniyê ragihand. 22 yıl önce bugün 19 Aralık 2000 tarihinde asker ve polisler tarafından iş makineleri, ateşli silahlar, gaz bombaları, yanıcı kimyasal silahlar kullanılarak 20 hapishanede aynı anda yapılan ve 4 gün süren operasyonlar sonucunda 30'u mahpus, ikisi asker, 32 insan hayattan hapishanede yaşıyor. Li gorî raportan di operasyona girtîgeha Ümraniye'de ku tam 4 rojan dom kir, mekineyên kar, çek û demançe, narincokên gazê û çekên kimyê yên agiriyatî bûne bikaranîn. Şeheda wê rojê û parêzera xizmên girtiyên canê xwe ji dest dane ku di heman demê de hevseroka giştiya Komeleya Mafê Mirovan e, Eren Keskin derbarê bûyerê de bo Kurdistan 24'ye axivî. 19 Aralık 2000 katliamı öncesinde devletin karar verici makamları, özellikle Genelkurmay tabii ki o dönem cezaevlerinde izolasyon sistemine geçmeye karar vermişti ve biz insan hakları savunucuları olarak buna çok uzun bir süre devam ettik. Her gün sokaklardaydık, halktan da destek buluyordu bu mücadele. Ancak birdenbire 19 Aralık duruşmada benim Komisyona girtîgehan ya Komeleya Mafê Mirovan di daxuyîniya xwe ya çepemeniyê de bangêr hikûmeta Tirkiye dike û dibêje operasyona bi navê Vegera li jiyanê yanî komkujiya 19 berfanbarê li dijî mirovayê sûcekî mezin e. Heta proseya darazê di vê çarçovê de bêmeşandin û encam bide. Ew ê şopînerê vê bûyerê bin. Her wiha Komeleyê ragihand ew vê rojê wek ji bo mafên mirovî di girtîgehan de roja hevkarî û têkoşînê radgihînin. Tam 22 sal berê di encama operasyona leşker û her wiha polîsan de sih girtiyên li girtîgeha Ümraniye canê xwe ji dest dan. Komeleya Mafên Mirovan di 19 berfanbarê de ji bo bîranîna wan girtiyên mirî çalakiyek birêve kir û bang li hikûmetê kir da ku mafê girtiyan bêparastin û suçdarên wê demê jî bêne sizadan. Azad Altun, Kurdistan 24, Stenbol.